Em ê nekî li ser danûstandinên di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de bisekinin. Bi giştî pêşhatên siyasî yên dawiyê li wir em ê bikine ber nîqaşê. Xatûn Meryem Îbrahîm, berdevka şanda Rêveberiya Xweser li Reqayê li gel me ye. Xatûn Meryem dema baş rêketina dehê Adarê dê kingê were cibicîkirin? Dema we baş be. Ez dixwazim di vê hevpeyvînê de ku ez sersala nû pîroz bikim ji bo hemû gelên navçeyê. Rêkeftina dehê Adarê di çend rojên bê de dê were cîbicîkirin. Ew jî 8 xal in lê di xala yekem de em girîngiyê didin dosya leşkerî. Pêş pêşî her tiştî rêkeftin wê li ser amaj li ser mijara leşkerî bê kirin. Eger bi gotina we di çend rojên bê de dê were cibicîkirin, gelo di van rojan de bo cibicîkirina vê rêketina deyadarê hîç pêşketinek çêbûye? Hûn dikarin hinekî zelal bikin bo temaşevanan? Belê, deng ne zelal e, bibore. We behs kir we gotê van rojan de yê rêketinê cibicî bibe. Ew pêşketinên ku bo cibicîkirina rêketina de yê Adarê hene çi nin hûn dikarin bo temaşevanên Rûdawê bêjin? Bi rastî tu dem nehatiye diyarkirin lê lê hêvî heye di rojên bê de va tişt me ragihand ku em amade ne ji bo her civînekê ji bo cîbicîkirina vê rêkeftinê. Lê derbarê dema diyarkirî nehatiye diyarkirin dem. Lê em pêşbînî dikin di rojên destpêkê yên 2026 de bê kirin. Peywendiyên me berdewam bin, peywendî di navbera her du aliyê de berdewam bin. Lê hindekî ev peywendî xav in, hindekî sist in. Sistbûn di civînan de heye. Diviyabû ji sala 2025 an ve bihata cibicîkirin, lê hindekî bi sistî birêve diçin. Lê wê di rojên bê de be. Baş e. Emrîkî niha bo cibicîkirina rêketina dehê Adarê ji berê zêdetir gelo hewl didin? Belê, di dema dawî de hindek nermî hebû û hevkarî hebû û herwiha pêşwazî hebû li cem her du aliyan û ji destpêkê ve em wekî Sûrî em dixwazin em dixwazin vê rêkeftinê çareser bikin. Lê hin hêzên herêmî hebûn ku ev rêkeftin radiwestandin lê di dema dawî de em dibînin ku nermî heye. Herwiha bersiveke baş heye. Em bi hêvî ne ku li Bakur Rojhilatê Bakur Rojhilatê Sûriye weke şanda danişkar wek hemû gelên Bakur Rojhilatê Sûriye em bi hêvî ne ku hikûmeta veguhêz hikûmeta nû ya Şamê ku hindekî pêşwaziyê û hindekî bi lezê bikin ku ku cîbicîkirina vê rêkeftinê hindekî bi lez be bi gotin û bi pratîkî. Belê. Xatû Meryem, serdana Birêz Mezlûm Ebdî bo Şamê hatibû paşxistin. Hîç demeke nêzîk bo vê serdanê hatiye destnîşankirin? Na, na, ew civîn çênebû lê lê civîn hate paşxistin ji ber sedemên teknîkî demek fermî nehatiye diyarkirin. Lê di rojên bê de wek em pêşbînî dikin di va deh rojan de Dê demek hebe ji bo hevdîtina hevdîtina General Mezlûm Ebdî bi berpirsên hikûmeta Şamê ne û em bi hêvî ne di vê hevdîtinê de ku hindekî bersiveka baş hebe û ku peywendiyên me baş bibin di navbera her du aliyan de. Û em dixwazin ku 2026 bibe saleke xêrê bo me û min got jî ku nermî heye û pêşwazî ji her du aliyan ve heye. Belê. Di navbera Birêz Mezlûm Abdî û Şamê de li ser hinek tiştan hinek lihevkirinên nû çêbibûn, rêketin çêbibû. Gelo Şam ji xwe vekişandiye yan jî hê jî pêbend e? Em em di hevdîtinên me yên berdewam de em dibînin ku hikûmet hewl dide dixwaze bizanibe têbigihêje çi sîstemê em dixwazin bi rêya xwestina me ya nenavendiyê weke Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ev daxwaza hemû gelên Sûriyê ye. Her kes dizane ku ji destpêka 2011 ve heta ketina rejîma berê, gelê Sûriyê banga azadî û aştiyê dikir û ev daxwaz nehatine pêkanîn. Ev daxwaz nehatin pêkanîn wê bi rêya nenavendiyê were cîbicîkirin û were pêkanîn da ku hemû gelên Sûriyê bike yek û her wiha mafên hemû gelan wê biparêze, hemû tayfe û pêkhate û kemîne dê bêne parastin. Em dibînin ku hevdîtinên di navbera me û hikûmeta Şamê de, hikûmeta Şamê her tim dixwest têbigihêje Rêveberiya Xweser çi sîstemê dixwaze. Her kes dizane ku hin aliyan bawer dikir ku Bakur Rojhilatê Sûriyê dixwest cuda bibe lê li dawiyê ew gihîştin wê qenaetê ku Bakur Rojhilatê Sûriyê cudabûnê naxwaze û bihane di vê yekê de ku her tim bang Bakur Rojhilatê Sûriyê her tim bang li hikûmeta Şamê dikir derbarê sîstema ku ew dixwazin Sûriyê li ser bê avakirin. Bi rêya sîstema nenavendî li Bakur Rojhilatê Sûriyê her wiha nivîsandina peymana civakî li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku em li ser dimeşin, em bi hêvî ne ku ev peyman bibe nimûneyek ji bo hemû parêzgehên Sûriyê bê cîbicîkirin ji bo hemû gelê Sûriyê. Me bihaneyeke tund, bihaneyeke bihêz pêşkêş kir ku em ne cudaxwaz in, em naxwazin ku hikûmeteke cudaxwaz li Bakur Rojhilatê Sûriyê lê em dixwazin tevlî hikûmeta Şamê bibin. Da ku bibe bingeha avakirina Sûriya nû, Sûriya pêşerojê ku demokrasî û nenavendî tê de hebe, ku hemû gel tê de beşdar bin. Piştî ku me dî ku hikûmeta Şamê têgihîşt çi mebesta me ye, çi daxwaza me ye, me dî ku bi rastî pêşwazî û nermî ji aliyê hikûmeta Şamê de hebû di dema dawî de. Ji ber ku ew bi xwe dixwazin ku sîstema nenavendî dê pirsgirêkê hîn kûrtir bike di navê Sûriyan de. Û ev armanca şoreşa Sûriyê bû ji 2011 ve heta ketina rejîmê. Mekanîzma tevlîkirina hêzên Sûriyeya Demokratîk Hesed anku Qesedê bi zelam û jinên xwe ve, mêr jinên xwe ve ew ê çawa be? Bi rastî me got, her tim me gotiye komîteya pispor a Hêzên Sûriya Demokratîk derbarê vê dosyeyê ku sê firqeyên leşkerî wê hebin, her wiha dê du lîwa hebin, lîwaek taybet bi jinan, ew jî hêzên YPJ ne û lîwaek ji bo rûbirûbûna terorê. Niha rêkeftin hat kirin ku ev ku ev hêz bêne tevlîkirin. Ji bilî lîwaya YPJ ew ê taybetmendiya xwe biparêze wê li wa herêmê bimînin, Bakur Rojhilatê Sûriyê bimînin ta demekê ta ku hemû hêz bên tevlîkirin piştre wê behsa wê mijarê bike. Piştre wê hewl bidin ku jinan jî tevlî artêşa Sûriyê bikin. Jin li Bakur Rojhilatê Sûriyê wê sîstema xwe leşkerî ya navendî li Bakur Rojhilatê Sûriyê biparêze. Kewata Xatû Meryem, gelo hêzên Sûriyê ew ê derbazî Rojava û Bakurê Rojhilatê Sûriyê bibin yan hêzên hikûmetê zêdetir bi bajarên din û krîzên Swêda, Lasqê û Tertûsê ve mijûl in? Bê guman dema ku em dibêjin sê firqe wê hebin û du lîwa wê hebin, ew jî li dawiyê di bin siya artêşa Sûriyê de bin, ew jî wê di nava artêşa Sûriyê de bin. Hêzên Sûriyê Demokratîk ew herêmên Bakurrojhilatê Sûriyê diparêzin, ew jî serweriya Sûriyê diparêzin û yekparçeya Sûriyê dikin. Lê. Derbarê hatina hêzên leşkerî ji hikûmeta Şamê ev yek nehatiye gotûbêjkirin. Hêzên Sûriyê qet derbazî herêmên we nabin? Tu dikarî pirsa xwe bi dubare bikî? Pirsyara me eva bû, ew hêzên Sûriyê yên hikûmetê ewanayê derbazî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bibin yan na? Belê. Na, wek min got, firaq hene ji navçeyan. Dema em dibên sîstema nenavendî, divê ev sîstem li ser hêzan jî were cîbicîkirin, li ser hemû îdareyên siyasî û medenî. Yanê HSD wê li Bakur Rojhilat Sûriyê bimînin û artêşa Sûriyê derbasî Bakur Rojhilat Sûriyê nabe. Ji ber ku Di bingeh de HSD dê bibe pêkhateyek ji artêşa Sûriyê. Hebûna Hêzên Sûrî Demokratîk ew nûnertiya hebûna artêşa Sûriyê dike. Yanê HSD wê bibe beşek ji artêşa Sûriyê. Ev yek rewatiyê dide wê ku li bakur rojhilatê Sûriyê bimîne û heger pêwîstî hebe Ji bo parastina sînor nedin, Hêzên Sûriyê Demokratîk amade ye ji bo parastina sînoran, parastina serweriya Sûriyê. Weke min got, ti axaftin, ti bihane tune ne ku hêz werin ji bilî HSDê dema ku ew hêz HSD li Bakur Rojhilat hebe, tu bihane tune ne, tu pêwîstî nîne ku ti hêz din were. Ji ber ku em hemû Sûrî ne û em hemû li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û hemû navçeyên Sûriyê em di nav artêşa Sûriyê de ne, di yek dewletê, yek artêşê, yek serweriyê de. Xatû Meryem we got sîstema nenavendî. Gelo li ser şêweya sîstema rêveberiyê li Sûriyê lihevhatin çêbûye? Weke min got, niha tiştê ku bala me dikişîne, tiştê ku em li ser kar dikin, em mijûlê ne, xalên hemî birîng ew jî ku têgihiştin hebe derbarê dosyeya leşkerî û hîn mijarên din nehatine gotûbêjkirin. Em niha kar dikin ji bo em dosyeya leşkerî dawî bikin û li ser îmze bikin bi garantiyên Amerîkiyan. Piştî rêkeftin li ser dosyeya leşkerî em ê biçin behsa tevlîbûna saziyên din û dezgehên din weke pêwîst wekî ku her du alî li ser li hev bikin ku wekî hev bin. Kewata Xatû Meryem hûn gef û hişyariyên Tirkiyê çawa dibînin? Em dibînin ku di dema dawî de ku Tirkiye bûye bûye hindekî nerm bûye û peywendî hene di navbera Rêveberiya Bakur Rojhilat Sûriyê û dewleta Tirkiyê de û em bi hêvî ne. Her tim em dibêjin ku dewleta Tirkiyê dewleteke cîran e, ewlehî û seqamgîriya wê ewlehî û seqamgîriya Sûriyê ye û ewlehî û seqamgîriya Sûriyê ewlehî û seqamgîriya Tirkiyê ye û hemû dewletên navçeyê yên cîran em bi hêvî ne ku ji bo Tirkiyê roleke erênî hebe ku di proseya rêkeftinê de kar bike bi awayekî erênî û ku ew jî alîkar be bi gelê Sûriyê re da ku ev nakokî bi dawî bibin. Di demên dawî de em dibînin ku Tirkiye Ew jî alîkar e ji bo tevlîbûn were pêkanîn û alîkariya hemû aliyan dike da ku dewleteka Sûriye ya cîran selamet û seqamgîr herwiha da ku ewlehî û seqamgîrî navxweya Tirkiyeyê de jî were cîbicîkirin. Bi rastî em dibînin ku ewlehî û seqamgîriya me girêdayî ewlehî û seqîmgîriya dewletên cîran de ye û bi taybet Tirkiyê. ku her tim dixwest alîkariya gelê Sûriyê bike û gelekî alîkar bû di rûxandina rejîma Sûriyê de. Em bi hêvî ne ku di van rojan de ku bêtir nerm be û bêtir alîkar be ku hebe di va rêkaftinan de hebe û ku bi me re be di proseya erênî de da ku em bigihînin dawiya vê rêkeftinê û cîbicîkirina xalên wê li ser erdê. Yanê bi rastî heger Tirkiye bi me re alîkar be û dewletên cîran jî bi me re alîkar bin, rewşa me li navxweyê Sûriyê wê gelekî baş be, wê gelekî erênî be. Lê heger ne alîkar bin, rew Sûriye wê her tim di rewşa nakokî û alozî û şer de bimîne. Wê yanî em ê ber ve şerekî navxwe ve biçin. Em bawer dikin em ê biçin ber şerekî navxwe ve heger rêkeftin neyê cîbicîkirin û heger bûye şerekî navxwe çêbû Tirkiye wê ne ewle hebe. Di berjewendiya Sûriyê de ye ku rêkeftin her du aliyan razî kirin bide hebe ku em hemî bi hev re bigihînin selametî û seqamgîriyê ku hemî alî li ser maseya guftûgoyan danîşin û Tirkiye jî beşdar be di vê rola erênî de da ku em bikaribin ji vî şer û alozî derkevin û rêkeftinê cîbicî bikirin li erdê. Belê. Exîr pirsyar Xatû Meryem, şanda hevbeş ya danistandinkar ya Kurdî ew ê kingê dest bi danistandinên xwe yên li gel Şamê bike? Bêguman şandek heye ku ji hemû pêkhateyan pêk tê, şandeke kurdî jî heye. Ez nizanim mebesta te çi ye, mebesta te şandê kurdî ku pispor e di doza kurdî de ku lê şanda ku ji hemû pêkhateyan. Lê ez ê bersiva xwe bidim. Şanda me weke şandeke navendî ye ji Kurd û Ereb û Suryanan pêk tê, her wiha şandeke Kurdî jî heye. Şanda Kurdî ya pispor a pispor di doza Kurdiyê de heta niha ti hevdîtin bi hikûmeta Şamê re çênebe tevî ku ew gelekî rişt bûn û wan gelekî dixwest ku bigihînin yanê hindekî çareyekê ji bo doza Kurd bi hikûmeta Şamê re. Her wiha şanda navendî ku ji hemû pêkhateyan pêk tê ew jî amade ye. Heger dem hate diyarkirin em amade ne ji bo guftûgokirin ji bo cîbicîkirina xalên rêkeftinê li erdê gotin û pratîk. Xatû Meryem gelek spas dikim ku hûn mêvanê Rûdawê bûn, spas bo bersivdana we, spas bo Xatûn Meryem Îbrahîm berdevka Şanda Rêveberiya Xweser li reqa gel me bû. Her bijî.